الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dostên hêja, xwişkên ezîz, silavê Xwedê li we. Win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû, ez ji we re behsa musîbeteke dî dikim. Eger ev musîbet li dev însan peyde bû, dêmek ew îddîaa te, ewa ku tu dibêjî ez ji ummeta Muhammed im eleyhisselatu wesselam ne rast e. Min ji we re behs kir çawa mirov gerek dan û standinê bike li gel wan kesên gunehkar, ew kesên ku dikevine kêmasiya de. Û min ji we re behs kir jî ku eger çavê te li musîbetên xelkê ketin, te kêmasiyê xelkê dîtin, gerek tu perda starê pê da bikî. Îro ez ji te re behs dikim ev musîbeta ku xelk vêce îşaata bela dikin. Yanî duho min ji te re behs kir eger çavê te li kêmasîkê ket, eger te eyba însanekî dît, eger te dît mirovek dikeve gunehekî de, min ji te re da xuyakirin ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji te dixwaze ku tu perda starê pêda bikî. Îro te nedîtiye, ya duho te bi çava dît, ya ku îro ji te re tên me ziman te nedîtiye. Ji te re hate behskirin, ji te re hate gotin tu dirabê bela dikî. Eger te bela kir ew tiştê ku te his kir, bizanibe ku tişkî te bi Muhammed re eleyhisselatu wesselam re nîne. Bere destpêkê de ji we re çîrokekê bêjim. Sala şeşa ji hicreta Pêxember eleyhisselatu wesselam, Pêxember eleyhisselatu wesselam xwest ku herê umrê bike. Wek her mirovekî misilman xwest ku herê umrê bike. Pêxember eleyhisselatu wesselam derket, 1400 sehabiyên pêxember li gel wî ne, berê xwe dane Mekka Mukerrem dixwazin umrê bikin. Demê ku Pêxember eleyhisselatu wesselam nêzîkî Mekka Mukerrem dibe, ehlê Mekkehê pê hisan ku Muhammed hatiye umrê, dijminê wa ye. Biryara xwe standin ku qîma me nayê Muhammed derbasî Mekkehê bibe. Qîma me nayê Muhammed were derdora Kabê tewaf bike. Biryara xwe standin. Demê ku ew biryar giha Pêxember eleyhisselatu wesselam, Pêxember eleyhisselatu wesselam li cihekî sekinî navê wê ne El-Hudeybiye. Ewa ku meşhûr e ji we re bi Sulhil Hudeybiye. Pêxember eleyhisselatu wesselam li wir sekinî û dest pê kir vêce mendûbê xwe, berdevkê xwe ji ehlê Mekkehê re şiyand ku îznê bidinê de ku derbasî Mekka Mukerrem bê. Mufawedat navbeyna wan de dest pê kir. Pêxember eleyhisselatu wesselam Hezretê Usman kurê Effan bi navê xwe şiyande nav Mekkehê cem ehlê Mekkehê cem Qureşiye ku ji wan re bidê xuyakirin pismamno, dostno, eşîrno, Ez nehatime ne şerê we bikim, ez nehatime pevçûnekê bikim, ez nehatime ti pirsgirêka ji we re bikim, feqet ez hatime di rojekê de umra xwe bikim û ez vegerim. Di vî etnaî de mufawedat in, danûstandin e. Usman dereng ma. Wextê ku Usman dereng ma, yekî bela kir. Got Usman kuştin. Bû weke agir di nav pûş de bela bû. Usman kuştin, Qureşiya Usman kuşt. Wextê ku xeber giha Pêxember eleyhî selatu weselam û eshabî wî na, Usman kuştin. Mesele bû şer. Pêxember eleyhî selatu weselam di bin sîbera darekê de rûniştî bû û daxwaz ji sehabîya kir ku vêce werin beyetê pê re bikin, soz û peymanê bidinê de li ser mirinê, ser şehadetê. Madam Usman kuştin divê em heyfa Usman hilênin. Ewa ku hûn nas dikin jê re tê gotin Bey'etur Rudwan. Hê di vî ethnayê ku sehabî bey'eta Pêxember eleyhî selatû weselam dikirin, Usman hat. Derket ku mesele heme derew, esas jê re nîne. Ew mesele jî bi dawî hat bi wê îtîfaqiya ku Pêxember eleyhî selatû weselam girê da bi ehlê Mekkehê re ku tê naskirin bi Sulhul Hudeybiye ku ya Muhammed îsal vegere û sala dî were û Pêxember eleyhî selatû weselam qebûl kir. Ya ku ez dixwazim ji te re bênime ziman, eger Usman xuya nekiriba, eger çend saeteke dî Usman dereng maba, ji xwe re bêne hîzrê xwe bê wî çiqa şerekî mezin dest pê kiribe, çiqa xwîn wê hatibe herikandin. Hemî jî bi sebebê çi? Bi sebebê îşaetekê. Ji bo xatirê got nas bike bê îşaet çiqa musîbetekî gelekî mezin e, mirovê got dibêje ez ji ummeta Muhammed im eleyhi selatû weselam divê zimanê xwe jê biparêzê. Ji ber ku xirabîkî gelekî mezin ji vê mesela ha derdikevê. Ji ber ku îşaet çi ye? Xeberek e, te bihîst, xelk nav xwe de bela dike, tu dirabê tu jî di nav xelkê de bela dike. Xebereke dibê ku eslê wê ne hemî jî nebê, koka wê ne dibê ku ne rast bê. Eger ev mesela ha ne li cem te peyde bû, yekser nas bike. Eger tu ji wan însana yî ku tu tişta guhdar dikî û tu yekser di civata de bela dikî, li ser Facebook û YouTube û TikToka tu bela dikî, yekser nas bike ku te xwe ji civata mumina, ji grûpa mumina te derxist, te xwe xiste nav muesker û civata munafiqa de. Ji ber ku ew kesê ku zimanê xwe naparêzî, Ji van qirêja û bi taybet ev qirêja ku mirov exbara bela dike, bere bizanibê ku Muhammed eleyhi selatu weselam jê berî e. Dibê ku tu bimênî ecêmayî, yaw hûn mesela gelkî mezin dikin şêxê min. Yanî negihaye wê dereca ku hûn bê Muhammed eleyhi selatu weselam ji yekî berî e û yek ji mueskerê îmanê xwe neqil dike mueskerê kufrê. Na pismam. Mesele fî'len giran e. Rastî mesele ne hasan e. Wextê gotê exbara neqil dikê, wextê got îşaata bela dikê. Ji ber ku ev zimanê te musîbeta tênê serê te. Meyze bike li hedîsa sehîh sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam, sehabîkî meşhûr, bi navûdeng, bi qîmet, navî wî na Muaz ibnû Cebel. Berdevkê Pêxember bû eleyhî selatû weselam, nûnerê Pêxember bû eleyhî selatû weselam li ser Yemenê. Muad hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam sualekê ji Pêxember dike. Ya Resûlallah exbirnî bi'emelin yudxilnîl cenne we yubaidunî anîn nar. Ya Resûlê Xwedê behsa karekî ji min bike. Emelekî ji min bike, şîretekê li min bike, ku min derbasî cinetê bike eger ez wî emelî bikim, ew şîreta ku tu min bikî, eger min ew kar pêk anî, wê min derbasî cinetê bike û wê min dûrî agirê cehnemê bike. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêje, Dibe ya Muaz, te suala tiştekî giran kiriye ha, lê eva giran jî hesan e li ser wî kesê ku Xwedê Teala li ser wîna hesan bike. Ya Muaz! Tu îbadeta Xwedê Teala bikî, tu şirîka ji wî re çênekî. We tuqîmis-sela, tu limêja bikî. We tu'tîz-zeka, tu zekata xwe bidî. We tesûme Ramadan, tu rojiya xwe di meha Remezanê bigirî. We tehuccel-beyt, eger îmkanê te çêbûn tu herê heca xwe bikî. Piştre Pêxember eleyhî selatû weselam jî ev heme îbadatê Îslamê ne, hûn tev nas dikin. Bingehê Îslamê ne, stûnê Îslamê ne. Piştre Pêxember eleyhî selatû weselam jî re dibêje, Dibe ya Muaz, Ela edulluke ala ebwabil xeyr, Ma ez ji te re behs nekim, ez ji te re neyên me ziman dergehê xêrê li ku dirê ye? Gotiye belê ya Resûlê Xwedê, çi ye? Gotiye Es-sewmu cunne, rojîgirtin te diparêzê ji xirabî ye. Wes-sedeqetu tutfi'ul xetî'e, sedeqa te, alîkariya te bi feqîr û miskîna re, ew agirê gunihê ku te kiriye ditefênê. Kema yutfi'ul ma'un nar, çilo ku av agir ditefênê. Piştre Pêxember aleyhi selatu weselam jê re dibêje, Ela uxbiruke bi re'sil emri we amudehu we zerwete sinamih. Ya Muaz, ez ji te re behs nekim serê meselê û stûnê meselê û we zerwetu sinamih. Deve li ser pişta wî na wilo çend wilo goştekî bariz heye. Ew jê re tê gotin zerwetu sinamil cemel ya devehê. Ve Pêxember aleyhi selatu weselam ji Muaz re dibêje, Ya Muaz, ez ji te re behsa serê meselê nekim û stûna meselê û zerwetu sinamî hê ji te re nekim. Gotiye belê ya Resûlullah. Gotiye re'sul emrîl îslam, serê meselê musulmantî ye. Û stûna wê limêj e. Û zerwetu sinamihî, ew goştê ku li ser pişta devehê wilo xuyayî ye, divê cîhad e fî sebîlillah. Piştre Pêxember aleyhi selatu weselam jê re dibêjî, Ava ku ji me re lazim e, ava ku niha cihê ku ez dixwazim te bigihên mê de. Piştî ku Pêxember aleyhi selatu weselam jê re dibêjê, Tu şehadebûnê bênê, tu li mêja bikê, tu rojî bigirê, tu hecê bikê, tu zekatê bikê, tu sedaqata bidê, heyê te ji li mêjê hebê, heyê te ji cîhadê hebê. Pêxember aleyhi selatu weselam vê jê re dibêjê, Ela uxbiruke bimelaki zalike kullih. Ma ez ji te re behsa naveroka vê meselê hemikî ji te re nekim? Yanî min ji te re behsa limêjê kir, rojîkirinê, gurtinê kir, sedeqa kir, zekatê kir, hecê kir, cîhadê kir, şehdebûna bi la îlahe îllallah kir. Ez naveroka meselê hemikî ji te re nebêjim ya Muad? Gom gotiye belê ya Resûlê Xwedê, naveroka meselê çi ye? Dibê Pêxember aleyhî selatu weselam bi zimanê xwe girtiye gotiye, Kuffe aleyke hâzâ. Zimanê xwe biparêze. Zimanê xwe biparêze ku gotinekî xirab jê derkevê. Got bêbextiya li xelkê bikê. Got derewa li ser xelkê bikê. Got îşaata bela bikê. Zimanê xwe biparêze. Gom jê re gotiye ya Resûlallah, E inna lemuaxezûne bîma netekellemu bih. Ma em ê êne muhasebekirin. Roja qiyametê Xwedê Teala wê ceza dê ser me li ser van gotinikê ku ji zimanê me derdikevin. Wek ku gelek caran em dibêjin ma min çi gotiye? Ew gotinek min got ma dinya xirab bû. Muaz jî nefsa sual dike ya Resûlê Xwedê ma roja qiyametê Xwedê Teala wê muhaseba me bike li ser van gotinkê ku ji zimanê me derdikevin. Pêxember aleyhi selatu weselam jê re dibêjê, Dibê thekîletke ummuke ya Muaz, gotinekî bi zimanê erebî ye wey diya te li ser te bike girî. Ve hel yukebbu nnasu finnarî illa hasaidu elsinetihim, ma tiştek heye go xelkê tavêjê agirê cehnemê, ma tiştek heye go xelkê dikişkişênê li ser wecihê wana wa tavêjê agirê cehnemê Illa hasaidu elsinetihim, illa ew qirêja ku ser zimanê wan derdikeve. Ji bo xatirê ku tu bizanibî mesele wextê ku ez ji te re mezin dikim, ez ji te re dibêjim esasê îmanê nema, mesele ne hesan e. Wextê ku ez ji te re dibêjim tu Muhammed aleyhi selatu weselam hûn ji hevdu berî in, mesele ne wilo biçûk e. Ev ziman, ev parçê ku di laşê te de evê wilo biçûk, evê wilo sivik, parçekî ku belkî bi çava jî xweşik nayê xuyakirin, musîbet hemî jê derdikevin. Şer li dinyayê tê kirin bi gotinekî ji zimanê te derdikeve. Piştî wî şerî jî aşîtî li dinyayê çêdibe bi gotinekê ku ji wî zimanî derkeve. Zewac Zewac, eva ku Xwedê helal kiriye, ew soz û peymana di navbeyna jin û mêrekî de bi gotinekê ji wî zimanî derdikeve. Ew jiyana zewcî, ew heyata ku hate avakirin xira dibe bi telaqê bi gotinekê ji zimanê te derdikeve. Mirov dibê ji xelkê îmanê, dibê misilman bi gotinekê ku ji devî wî derdikeve. Mirov ji misilmantiyê jî derdikeve bi gotinekê ku ji zimanê te derdikeve. Dikarê mirov xayîn bike bi gotinekê ku ji zimanê te derkeve. Dikarê xelkê tekfîr bike li kufrê biqelbêne bi gotinekê ku ji zimanê te derkeve. Ti hetka xelkê bibê, ird û şeref û namûsa xelkê ti pîs bike bi gotinekê ji zimanê te derkeve. Ji bo xatirê got meselê baş nas bikî. Eger tu dixwazî ku musulmantiya te musulmantîkî rast e, eger tu dixwazî ku pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam. Te qebûl bike got ji ummeta wî şiyar be. Zimanê xwe biparêze got gotin ku îşaata nav xelkê bela neke. Ji ber ku ew kesê ku îşaata bela dike. Ew kesê ku gotina li civata bela dike, li ser Facebooka, li ser TikToka, li ser Youtuba, li ser Twittera ew kesê ku bela dike, ev însanê hana xwe ji mueskerê mu'mina, xwe ji cemaet û grûp û civaka mu'mina derdixê, xwe dixê nav cemaetê munafiqê derwîn. Guhdar bike Pêxember eleyhî selatû weselam çi dibêje. Xwedê got ji te re dibêjim derwîn bi delîl. Pêxember eleyhî selatû weselam vê dibêje, Dibê kefel mer'e kezîben en yuheddise bi kulli ma semi'e. Besî însan derew. Yanî bes e ji mirovekî re ku sîfeta derewê ser wî bê kirin, got jê re bêje derwîn. Ji însanekî re jê re bes e got jê re bêje filankes derwîn e, en yuheddise bi kulli ma semi'e. Bes e jê re ku bibe mirovekî derwîn ku her tiştê ku guhê wî na guhdar dike ser zimanê wî ye, cih de bela dike. Û min li derdora xwe jî dibînin cerîma ku ji zemanê însan derdikeve. Çiqas keçên tahirî, efîf, paqij, sum'eta wan hate lewtandin bi sebebê îşaetekê ji zimanê mirovekî derwîn derket. Çiqas jinê paqij nabeyna wê û zilamê wê de jiyana wê zewcî, heyata di nabeyna wê û mêrê wê de xira bû, gihişte berdanê, bi sebebê bêbextekî gotinek ser zimanê wî derket bela kir. Çiqas xwîn hatiye herikandin, bi sebebê gotinekê ku bêbextek neqil kir. Çiqas însanên şerîf, çiqas însanên welatparêz sum'eta wana gihişte erdê, ketine nav wan kesên beredayî de bi sebebê îşaetekê ji mirovekî derket ku ne ne Xwedê nas dike ne Muhammed aleyhî selatû weselam nas dike. Ji ber vê yekê ji bo tu şiyar bê wextê ku tu gotina tu his dikê tu bela nekê. Ne ku em ji te sual kin, meseleke tu bela dikê, te dîtiye? Na wele min nedîtiye. Te bi çavê xwe ev mesele dît? Na wele min nedît. Te bi guhê xwe guhdar kir? Na wele min ew jî nekir. Tu şahidî li ser meselê? Na wele ez wê jî neşahidim. Nexwe çima tu bela dikê? Tu dibê wele ji min re gotin. Wilo xelk dibêjin. Wilo xelk dibêjin. Pêxember aleyhi selatû weselam dibêjê di hedîsa sehîh de, Bi'se metiyetu raculi ze'emû. Pîstirîn bevîs, îsbat, di destê mirov de ku îsbata gotina wî ne, xelk dibêjin. Xelkê got, wilo tê gotin. Ya jê mestir vêce modêla nû, pismam ti vê gotina ser vî mirovê ha dibêjê, ti vê gotina ha ser vê keça Tahir dibêjê, ti vê axiftina ha li ser xelkê bela dikê, ma te dîtiye? Na wele min nedîtiye. Te bihîstiye? Na wele ez nebihîst. Nexwe te çawa ev gotin? Ya li ser enternetê dibêjin, ya li ser youtubê ye, li ser facebookê bela kiriye. Weke YouTube û Facebook di destê însan ne tenê de ye ku gotina rast tenê neqil dikin. Ne ku destê her kesî de ye ê ku bixwaze gotinkê bela bike karê bela bike. Ji ber vê yekê dost û hevalên hêja hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ji me re dibêje Bi'se metiyetu reculi ze'emû Pîstirîn, xerabtirîn îsbat destê însan de ku delîlî wîna ew bê, bê wela xelk dibêjê. Ser enternetê hate gotin ya ser youtubê hatiye belakirin. Ji ber wê yekê pêxemberê me eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê ew tiştê ku xelk dibêjin, ew tiştê ku têne belakirin ji te re ne îsbat e, ev na zann e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê Îyâkum wezzann fe innezzanne ekzebul hedîs. Ew tiştê ku tu yanî xelk ji te re dibêjê, ew tiştê ku tu dixwînî li ser Facebooka, ew tiştê ku tu dibînî li ser TikTok û YouTube ne rast e. Ew hemû zann e. Û Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê fe innezzanne ekzebul hedîs. Ew zanna ku tu dikê derewa herî meztir e ji xwe. Di axiftinê de ya herî derew ew zanna te ye. Ji ber vê yekê şiyar be. Ji bo xatirê ku îmana te îmanekî rast bê, te exbara li ser zimanê xwe bela nekê. Meyze bike Pêxember eleyhî selatû weselam çi dibêje di hedîsa sehîh de. Dibê eyyûma reculin eşa'a ala reculin her zilamekî ku gotinkê bela dike li ser zilamekî dî, li ser însanekî bi gotinekê, bi kelîmetin huwe minha berî, ew jê berî e û mutleqa ew na jê berî e ji ber ku tu ne muteekkidî, ji ber ku ev na vann e. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Yuşînuhu biha fîd-dunya, dixwaze wîna kêm bike di dinyayê de, dixwaze wîna zelîl bike, dixwaze wî di civatê de pîs bike. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Kane heqqen alallahi en yuzîbehu yewmel qiyameti finnarî hetta ye'tiye binefazî ma qal. Dibê li ser Xwedê Teala heq e, roja qiyametê ku wî di agirê cehnemê de bihelênê heta ku îsbat û bevîsa wê gotinê bênê. Tu mirovekî misilman, heyf ku li mêja te, rojîgirtina te, heca te, zikata te hemî li ber telef herî, tu di agirê cehnemê de bê helandin heta ku tu îsbata wê îşaeta ku te li ser zimanê xelkê bela kiriye. Ez ji we hez dikim ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala. Û ez herîs im ku ew îddîaa te ku tu dibêjî ez ji ummeta pêxember im eleyhî selatû weselam ku îddîaekî rast bê. Lê mixabin wextê ku ev sîfeta hay xirab li cem te peyde bibê ku tu gotina li ser zimanê xwe bela bikî, mixabin tu xwe ji cemaetê mumina derdixê, tê tê tu xwe derdixê ne ez te derdixim. Ne ez tuhumê bi te ve dikim. Tu xwe ji cemaetê musulmana derdixî, tu xwe dixê nav cemaetê munafiqa de. Xwedê Teala ji te razî bê. Wey Xwedê Teala te bistirênê, guhdar bike bê Xwedê Teala çi sîfatê munafiqa ji me re dibêjê. Demê ku ji me re dibêjê guhdar bike li vê ayeta hana. Îz teleqewnehu bielsînetikum. Gotinekî ecêb e. Kesê ku hûn bi erebî zanin hûn tê de tefkîr bikin hûn ê xweşik fêm bikin. Xwedê Teala dibêje îz teleqewnehu bielsînetikum di qîraeteke dî de dibêje îz teteleqewnehu bielsînetikum. Tercema wê herfî demê ku hûn xeberê guhdar dikin bi ziman. Ziman normal guh guhdar dike. Ziman guhdar nake. Nexwe ayet xelet e? Na, ayet ne xelet e. Ayet dixwaze vê ji te re dibêje, ew exbarên ku tu guhdar dike bi zimanê xwe, yanî derbasî guhê te nabe. Tu tê de tefkîr nakî, tu tê de teemmulê nakî, ka gelo ev xebera hana rast, ka gelo ev xebera hana derew, yekser ji zimanê xelkê li ser zimanê te. Derbasî guhê te nabê. Ji zimanî wî na ew ê goşt te re dibêjê şêx mucrim e, şêx xayîn e, şêx kafir e. Ez nikarim ser kesî dî biaxivim ser xwe biaxivim. Ew kesê ku vê ji te re dibêjê tu yekser wê gotinê tu derbasî guhê xwe nakê. Ji zimanî wî na li ser zimanê te tu bela dikê. Îz teleqewnehu bielsînetikum we teqûlûne biefwahîkum hûn bi zimanê xwe dibêjin ma leyse lekum bihî ilm. Me'lûmatê te li ser nînin, tu ne muteekked î. We tehsebûnehu heyyinen, tu dibê ma min çi kiriye? Gotinek min got, ma dinya xirab bû. Tu dibêjî mesele hesan e. We tehsebûnehu heyyinen, mesele biçûk e. Lê mesele li cem Xwedê Teala ne biçûk e. We huwe indallahi ezîm. Ewa ku tu dibêjî ku mesele hesan e, ma min çi kiriye? Ew li cem Xwedê Teala mezin e. Ew li cem Xwedê Teala îcramekî gelekî mezin e. Mirov li mêja bike, tev li rojîgirtina wî ne, tev li heca wî ne. Tu zanê demê ku ev mesela hane bi te re çêbibe, dêmek qisûrê min efû bikin, tu fasiq î. Şêx qisûrê efû ke zimanê xwe paqij bike. Fasiq çi ye yaw? Wellahî ji we hez dikim û ez hêvîdar im hûn ji wan kesên mu'minî paqij bin. Bes ne ez dibêjim. Xwedê, Xwedê Teala li ji me re dibêjê, ew kesê ku wan gotina ji te re neqil dike, tê ji te re exbara neqil dike, hê berî got thabit bike ka ew xeber rast yan ne rast, hê berî got tesebutê bike ha berî wê ne. Xwedê ji me re dibêjê, dibê ewê ku xebera bela dike fasiq e. Tu ji min yeqîn nakî ne wilo? Guhdar bikin ayeta Qur'ana pîroz. Xwedê Teala dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû, gelî kesên behwermend, belê ya Xweda înşallah tu ji wayî. În caekum fasiqun, ewê ku xebera neqil dikî. Xwedê Teala ji wer negot, În caekum reculun, yanî zilamek hat. Na, Xwedê Teala yekser sîfeta fisqê pê vekir. Bisekine li ayetê xweşik guhdar bike, hê berî ku Xwedê Teala ji te bixwazê here tekîda vê xeberê bike, ji ber ku ayet vê ji te dixwazê. In wextê ku te xeber guhdar kir, here tesebutê bike, here tebeyunê bike, here tekîd bike ka ev gotina hana rast ya ne rast. Berî ku Xwedê Teala vêna ji te bixwazê, ew ê ku gotina ji te re neqil dike û Xwedê neke got ji wa bê vê çi tu gotina bi neqlênê, Xwedê Teala navê fasiqbûnê lê kiriye. În caekum fasiqun binebe'in fetebeyyenu en tusîbû qewmen bicehaletin fetusbihû ala ma feeltum nadimîn. Ew ê gotî exbara ji te re neqil dikî, pê Xwedê Teala yekser sîfeta fisqê bi navê wî kiriye. Ayeteke dî de Xwedê Teala ji me re dê diyarkirin ew kesên ku gotina bela dikin, ew kesên ku exbara bela dikin, îşaata bela dikin. Ayeta ewil Xwedê Teala ji me re got ku fasiq e. Niha Xwedê Teala sîfatê munafiqa ji me re dibêje. Munafiq sîfatê wîna çi ne? Xwedê Teala ji me re dibêje, Ve îzâ câehum emrun minel emni ewil xewfi Ada'u bihi, eger xeberek guhdar kirin, xeberekî xweş yan xeberekî xirab, yekser weke îzaeta Monte Carlo cih de yekser bela dikin. Mat îzaey, mat îzaa Londonî, ku her xeberekî ku te guhdar kir, tî yekser bela bikî. Xwedê Teala ji we hez bike. Xwedê Teala îmanê bixe dilê we de înşeallah. Hêvîdar im ji Xwedê Teala ku hûn ji wan kesa bin ku întîsaba we ji Pêxember re eleyhi selatu weselam întîsabekî rast bê. Lê şiyar bin ev gunehên xerab, evê ku eva eva xeleka me yî duwazdeha ye, ez tênime ziman Di ayeta de, di hedîsa de hemî jî şehdebûna ku tu dibêjî ez ji ummeta pêxember im ji te tê standin. Eger tu mirovekî herîsî ku tu musulmanekî rastgo bî, gerek zimanê te parastî bê ji van xirabîye. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û te ji wan kesa bin. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.